Merîkî zengîn hebî kincê di pir biho li xwe dikirin. Wî rûbirû dixwir û vedixwir û rûyê xwe giştik bi kêf û şahî derbas dikirin. Û li ber qopî wî yekî fiqore nûvî xwe Elîazer hebî. Dihat li widerê hildiket û bedenî wî tije nêm û birîn bî. Û çavê wî li wê porinê ji wê sifrê merî zengîn diketin bî. Gi xwe pê têr bike. Û kûçik jî dihatin birînî wî dolêstin. And the time was fulfilled for both men to die and pass from this life to the next. Û honobî wayê fiqore û nexweş mir û melayîke hatin û hewbirin kirin Hemîza Îbrahîm. Û ê zengîn jî mir û hat veşartin. Wexta wî di orê cehenimê de eziyat dikişand. Paradise? Yes, Lazarus. Paradise! We've been preparing a banquet in your honor. Yes, yes, come. Father Abraham! Father Abraham! Û çavê xwe ro kirin û ji dûro vo Îbrahîm dî. Û Elîazar di hemîzî wî de ye. Wî bang kir û got, Ya bavo Îbrahîm, li min wer rehmê. Elîazar bişîne mila hewserî pîçê xwe di avê de ke û zimanî min pê hênik bike. Ji ber ku ez di nav vê agirî de êziyet dikişînim. Lê belê Îbrahîm got, Lawê min, hûn bîrê xwe ger çi tiştî rind hebî te di jiyana xwe de stand û çi tiştî xerab hebî digihîştin Elîazar. Hewnoko li vir xemrevîn dibe û tu jî eziyet dikişînê. Ji noka û bi şûn de gelîkî mezin çêbîye di navberê me de û we de. Ê dixwazin ji vi derê derbas cem we bin ya jî ê dixwazin ji cem we derbas cem me bin nikanin. Wî jî got, Ger wenoye yo bavo. Ez li ber te digerim, gi tu Elîazar bişînê mola bofkî min, ji ber ku pênc birok min hene, mila hewrostiyê bi wan re bibe. Manê hewno jî netên vê cihî bi eziyat. Lê belê Îbrahîm bi wî re got, Mûse û pêxemberê di wan hene. Mila gil wan in. Lê belê wî got, Na ya bavo Îbrahîm, ger yek ji nav miriya rabe û here cem wan, hew ê tobe bikin. Îbrahîm bi wî re got, Wextê gihewgil Mûsa û pêxembero nenin, Ge heta yek ji nav miriya rabê jî hewna îman nakin. Lazarus, come to the place your father has prepared for you.